Ev dem û hemû demên we xweş bin temaşevanên hêja ji bernameya Rojava Rêveberiya Xweser ji Reqayê em bi pêşberî we ne. Temaşevanên me mijara xelekaya me îro jî li ser girîngtirîn kar û xebatên Meclîsa Jin ya Yekitiya Şaredariyan a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê ye. Xebatên Meclîsa Jin ya Yekitiya Şaredariyan çawa birêva diçe? Gelo îsal sala 2025 an de Projeyên ku Meclîsa Jin yên ku li dar xistinê çi bûn û çend bûn her wiha çawa bûn, ez ê mijara xeleka xwe ya îro bi berdevka Meclîsa Jin ya Yekitiya Şaredariyan a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi Birêz Fatma Îbrahîm re nîqaş bikim. Birêz Fatma, em bi xêr hatina te dikin ku tu îro bûyî mîvana me. Tu sax bî, hûn jî bi xêr hatin. Sax bî gelek. Silavê xwe ji bo kadroyên qenatê re jî bi rê dikim û we spas dikim ji bo derfetên ku hûr û we dayî me. Dest pêkirina ku ez dest pê bikim ez silavên xwe yê germ ji hemû jinên di Bakur Rojhilatê Sûrê re bi rê dikim. Ji ber ku jin Bakur Rojhilatê Sûrê bûn çavkaniyên pêşketina civakê û saziya di Bakur Rojhilatê Sûrê de. Ji bo wê jî ez jî bi xêrhatina we û hemî gelê xwe dikim. Gelek spas Birêz Fatma. Birêz Fatma ez ji pirsa xwe ya yekê dest pê bikim. Ez dixwazim tu ji me re behsa Meclîsa Jin bikî, kar û xebatên Meclîsa Jin di Yekitiya Şaredariyan li Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê bikî. Xebatên we çawa dimeşin? Ji bo Meclîsa Jin demê ku em kê behs bikin em vegerin Salên berî niha ji ber ku berhemên Meclîsa Jin bi ked û xebat hat kirin, destpêkirina ku şaredarî hatine avakirin di Bakur Rojhilatê Sûriyê de jin tê de cih girt. Di hundir saziyê de dibe, di çi mudîriyetê wê de dibe, di her beşekî de jin cihê xwe tê de girt. Zor û zehmetî, kar, xebat bi hev re hat kirin, li kêlek giştî hat kirin. Piştî demekê, piştî konferansa me yê yekem hat çêkirin a jin 2006 û 2022 a giştî hat çêkirin. Kedê ku hatî dayîn, xebatê ku hatî meşandin me pêwistî dî ku em konferansa xwe yê duyemîn jî çêbikin. Demê ku meclîs hat avakirin, meclîs ser esasekê ku qanûnul belediyat hebû. Qanûnul belediyat jî ji hevpeymana civakî hat derxistin. Ji bo wê me pêwîstî dî ku em meclîsa xwe ava bikin. Berê sîstema îdarat mehelliyê bî, niha bî sîstema yekîtiyê. Sîstema yekîtiyê de pêwîst e ku xweseriya jin ji bo îstîqlal em dibin ê jin gerek hebe di hundir şaredariya de. Ji bo wê jî kar xebat hat kirin ji bo em rêziknameya ku meclîsa xwe yê jin derbixin û ser wê esasê em kar û xebat bikin. Konferansa me yê duyem de ê ku 2025 li Hesekê hat avakirin. Di wir de rêzikname hat erêkirin û hemî dengê xwe dan rêziknama giştî jî jin bî nêzî ser 200 endamê me yê jin tevlî şaredariya û nîvan hazir bi hev re erê kirin û em kar û xebatê xwe em ê gor rêziknameyê xwe yê meclîsê bi kar înin. Rêziknameyê meclîsê demê ku hilbijartin hatin çêkirin, hilbijartina de yanî navê xwe meclîs e. Meclîs ji kê pêk tê, çawa ku di di belda de dest pê dike, di kantona de dest pê dike, çawa ku xwe bi rêxistin dike di hundir rêziknameyê de bêlî ye meclîsê xwe çawa ava bike. Destpêkirin me dest pê kir ji întîxabata ku hatin hilbijartinên hatine çêkirin ji hevseroka jin a şaredariya dest pê bî çawa ku deng dengê gel pir girîng bû ji me re ku derbasî ser sandoqa bûn û dengê xwe da jin. Piştî hevserokên belediya derketin meclîsa xwe me ava kir di hundir meclîsê de hemû nûnertiyên ku partiyan hene tê de cih girtin û ê ku temsîlciya gel bikin li kêlek şaredarî ew meclîs bû. Yanî meclîsa me giştî jî heye û xweser jî heye. Ji meclîsa giştî hevserokên bê endam hevserok dibê endam, cîgerê wê dibê ji endamên meclîsê dertê û berdevka jin ji meclîsa jin dertê. Temsîlciya meclîsê hew sê kesna. dikin di hundir şaredariya de û heta astê Bakur Rojhilatê Sûrê berpirsiyar in. Em wêr dibin wek mûnesiqiyê kar û xebatê xwe dikin. Civînên wan wek berdevka meclîsê pê re dibe û wan sîstemlî tevlî kar û xebat dike, proje gehebin, ke heger milî rêxistinî de bê, milî şopandin de bê, erkê wan çi ne, wek berdevka meclîsê vê re mijûl dibe û ewlehiyê kar didê dest wan. Ji ber ku hew nûnertiyê ku gel in e, yanî ku ê dîrek çavkaniyê ku ji nav gel dertên hew in e. Ji bo yekîtiyê kantona de jî ez dixwazim behs bikim. Ka yekîtî çawa tê avakirin? Me got di hundir şaredariyê de ku meclîs e û wek munesiqiyê ku bi hev re tê didin distînin bi rêya tensîq û tekmîl û civînên wan î mehane tê çêkirin, raporên wan radibin ji yekîtiyê re. Yekîtî ji kê tê avakirin? Ji hevserokên belediya ji nav xwe derdixin rêve berdevkên yekîtiyê. Ê ê xweser jî a giştî jî û di di xweser de jî berdevka jin jî heye. Hew jî ji nav meclîsa a belda dertê dibin yekîtî. Di yekîtiyê de hemî hevserokên şaredariya û berdevkan wan dibin meclîs. Meclîsa Jin a Yekîtiyê di kêlek wan mumesîlên ê di meclîsên destaya jî hene. Em bên ciwan tê de ciyê xwe digirê, aborî ciyê xwe digirê, ê tenduristî ciyê xwe digirê û rêxistina jin ciyê xwe digirê. Ji pênc biyûta pêk tê. Hew jî li kêlek wan dibin meclîs. Ser vê esasê projeyên giştî li ser dişopînin û li ser dixebitin. Civînên wan her sê meha were çêkirin, raporên wan ji gel re were qedimandin, pirsgirêkên ku girêdayî giştî bin kanin li kêlek wan biskinin û bi hev re çareser bikin. Birêz Fatima bibore te behsa meclîsên jin li kantonan kir. Yanî meclîsên jinan li kantonên Bakur û Rojhilatê Sûriyê hatiye avakirin. Gelo serdanên wê meydanî heye yan na? Niha her tim hevdîtin heye. Hîwar yanî navberî me wan de yanî nequtbûnek yanî tune ye. Çûndin hatin tim heye. Civînên wan bi rêxistinî em çêdikin û kar û xebatên wan tê şopandin û raporên wan î daîmî her sê meha ku tê qedimandin yanî kijan kêliyê were xwestin em li kêlek wan in, em hazir in û em datên yanî ne bes li kantona heta li belda jî dibe ku çi kar were xwestin wek berdevka Meclîsa Jin a Bakur Rojhilatê Sûrî em xwe digihînin şaredariya ku bi hev re bigihînin biryarêkî herî raşt têkeve xizmetê gel. Belê birêz Fatme, gelo projeyên ku we îsal li dar xistinî wek Meclîsa Jin di Yekitiya Şaredaran a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê de projeyên we çend bûn, gelo çi bûn, proje çawa derbas bûn? Projeyê me tedî rewşa ku em tê re derbas dibin yanî di milî ewlehiya ku bajarên me her tim tehdîdat li ser me hene, her tim wê ku hîsar e. Yanî em vê jî didin ber çav. Wê gel jî vê baş zanê jî. Ewlehiyên ku esasî hene ku gel xwe yanî rojane bi xwe pê jiyan bike. Yanî em zêdetir giranbînê didin ser wê projena. 2025 Pir proje hatin pêkanîn. Gor ku mîzaniya ku 10% ê têkeve xizmetê proja jin bilî wê de îradetê ku ji gel tên ku hew jî dikeve xizmetê ku projeyê jin. Em nikanin yanî bên îşta giştiyê kanton milî hev proje qedimandin na. Yanî gor rewşa her kantonekê em bên Li Cizîrê bigire, li Furat bigire, li Reqa, Tebqa, li Kobanê navçeyên wan yanî ku arta her navçeyekê gor îmkaniyetên ku destê wan de heye. Em bên li milê Cizîrê pir proje hatin vekirin. Em bên seken Seken hat vekirin ji bo gel zatî demê ku gel koçber bûye. Yê ku Şehba derketin deriya xwe vekirin û gel di wir de bi cî kirin. Yanî ew jî pir xutwakî ew bî. Ji ber ku hîn proje temam nebûbû rewşek derket û şaredariyê ku xwe gund gel û milet bi cî kir. Sekan bû, hedanê bû ji zarokan re. Merakîz ê hesûb hatin vekirin. Meşatê li hatin vekirin ku yanî ku projeyê ku em dibin jî giştî jin tê de eleqdar in. Yanî jin jin vê re mijûl dibin. Ji ber ku milî aborî de jî em kanibin bi jinan re nav civakê de alîkar bin. Em bên hedaîq hatin vekirin, melaîb hatin vekirin, salon ê seyîdeta hatin vekirin. Li em bên li milê Kobanê îne haw jî wana pir ciya da înarat te dî rewşa ku em tê de bûniyê tehtî ye û sethî ye pir xirabî rewşa şer em tê re derbas bûne. Yanî ku em piranî projeyê xwe dibi dikin ku hev salên dawî ye ku avakirina bajarên xwe em dixwazin yanî em ji esas de dest pê bikin yanî ji bûniyê tehtiyê de jî û sethiyê de jî em dest pê bikin. Ku em kanibin çi jin di mal de dibin, li qadan dibin ku vehesîbin. Yanî ne ne tenê bes em bên eştan proja vebikin û bila jin ew bikin ama em dibînin jina heye av kêm e, kerebe kêm e, di milî riya de zor û zehmetî pir heye jin dikişîne. Yanî em kanibin li kêlek biskinin yanî em ser wê difikirin. Em bên li tebqa niha sûk Sûkek tê vekirin, vêr dibên sûq herîr. Yanî hawê jî demê pîşê de mihelle tine ku jinê li ser kar bikin, ê ku fêde jê bibînin jin bin. Yanî weke meclîs hedef û armanc ê ku ji vê projena ku têkevê xizmetê jin yanî têkevê xizmetê zaroka, têkevê xizmetê ku fîa ku herî muhem e ji di nikanê xwe jiyan bike di civakê de em piranî ser vê dixebitin weke meclîs. Birêz te behsa gel ku bi we re dibe alîkar. Gelo hûn heyanî çi astê giliyên gel pêşwazî dikin? Ji bo têkiliyê mabênê meclîs û gel, gel çawa dibe xebat yanî rastî gelê me ti carî û em bên yanî her li her kêliyekê li kêlek şaredariyê bû. Ji ber ku Gelê ku heqasa sal ku hatibû tehmîşkirin di milî rejîma Be'es de ê ku şaredarî şeklî hebî niha gel dî gel kar û xebatê şaredariya dî ji ber gel li her kêliyekê de li kêlek gel bû li kêlek şaredariyê bû kêmasiyên ku heyî rexnên wan î heyî bi zelalî dihat kirin. Deriyê şaredariyê şaredariya gel bû zatî navê şaredariyên me şaredariya gel in. Bi zelalbûn derbasî şaredariya dibin de gilê gazincê xwe dikin bi riya komîna bi riya hevdîtina yanî ti carî em jê qut nebînin. Yanî şaredariyê me bibê komîna gel. Ji bo wê jî wek şaredarî vekiriye ji ji nirînên gel re, ji rexneyên gel re. Ji ber ku şaredarî gel ava kiriye. Ê ji bo wê jî ji bo proja jî ji bo kar û xizmet jî yanî her tim ji bo me gel esas e, nirînê gel esas e. Gel jî di wê ferqê de ye ji çiqasa îmkaniyên me yî hebin, rewşa me yî Bakur Rojhilatê Sûriyê çi astê ye, gel ketî wê ferqê. Ama wek Meclîsa Jin, wek endamên ku me soz dayî gelê xwe, em ê çawa çiqasa îmkanên dest me de derfetên ku heye ku em ciyê rast de kar hînin. Parastina wê çawa çiqasa em ê kanibin bikin hev pir girîng e. Ji bo em kanibin baştir xizmetî gel bikin û em kanibin Derfetê dest me da û tiştên bi xwîna şehîda hatî ava kirin ku em kanibin biparêzin. Yanî hev daxwazê yanî ku em jî pê re bin û gel jî li kêlek me pê re be ku em bi hev re biparêzin tiştê dest me da. Birêz Fatime, koordînasyonên we yanî ango tensîqên we û komînan û rêxistinên jin gelo bi hev re heye yan na? Erê heye. Ji ber ku meclîs bi riya rêxistina jin hat avakirin. Yanî em jî endamekî rêxistina jin in. Di hundir meclîsê de cihê xwe digirin. Tensîqa me heye bi Mu'temer Star vê, Meclîsa Mu'temer Star a Tecema Zanobya vê, te dî hesabî alana. Biriya tekmîla, biriya tensîq, civînên me bi hev re hene. Hin cara hat xwestin em kanin rapor bidin. Em wan biwesînin cem xwe. Nedewet tên vekirin, bi hev re nîqaş tê kirin. Kêmasiyên ku heyî bi hev re tê çareserkirin û navberî me yî komîna de zatî bi şaredarî vê komîn navê ku yanî biryarê me yî ku demê ku ez kê derbasî taxekê bim gerek ez biriya komîn derbasî taxê bibim bi tensîq bi komîna re ji ber ku komîn li wir e. Komîn ê ku herî zêdetir ji belkî ji me pirtir êşê gelê gel di taxan de ji me zanê. Ê em jî bi rê û rêbaz nêrînên komîna esas digirin ji xwe re. Projeyên ku werin li ser erêkirin dîsa ku bi riya meclîsa me yê em bên ê Kongres Tara ew tecama Zenûbê û bi riya komîna tê çêkirin. Zatî dawiyê vê dawiyê me civînên komîna çêdikirin. Em ê çawa ji vê bê zêdetir em ê çawa tensîqê xwe xurt bikin. Di kijan beşna de ku komîn gerek nirîn bidê Raporên me yê ku ê meclîsê her çend meha ji gel re were xwendin bi riya komîna hev hev jî demê pîşê de em ê pê rabin û heye jî yanî. Birêz Fatme gelo çiqas beş girêdayî Meclîsa Jin di Yeketiya Şaredariyan de ye? Te dît destpêkê me got jin di giştî yanî di qadan de cî girt. Em bên di hundir şaredariyê de gor aqsamên di wê şaredariyê de ji ê biçûk de bigire û heta bajarên mezin. Bajarên mezin ne wek belediya ku eryafa ye. Ji bo wê jî em bên jinan di hemî mekatêba ciyê xwe girtiye. Yanî em ji hev ne ferq ferq nebûne. Yanî meclîsa jin karê wê şi bo îstîqlal Îdarî heye ema em di bin sîwana îtîhad de ne, îtîhad belediyat de ne. Ji ber ku belede karekî giştî jî dike yanî gerek yanî em jê qut nabin. Di her mekatibkê de jin ciyê xwe girtiye. Em bên beşê malî de ciyê xwe girtî, beşê avê de ciyê xwe girtî, di arşîf û dîwan de ciyê xwe girtiye, di qismî fennî de Em bên muhendîsîna ciyê xwe girtî di qismê qanûnî de, di qismê hiqûqî de, di hîmayetil mustehlek de û di di neqil de, di yanî li ser astê giştî jî yanî ciyê xwe girtiye ne bes ser astê ku belediye yanî jin di Dema me got di Bakur Rojhilatê Sûrê de bû mînak yanî xwe îspat kir û li her cihekî jî cih girt. Yanî ti carî ku zeîftiyê wan bi riya perwerda û bi riya yanî daxwaza pêş ketin. Jin xwe îspat kir dê. Belê belê birêz Fatme ji xwe wek duzanî ev dema dawî endezyarên jin ji zanîngehên Rojava, zanîngeha Şerq û Kobanê hatin dereçûnkirin yanî xericiyan. Pêşwazîkirina endezyaran di qadên belediyatan de çawa ye? Tedî cara yanî ku destpêka ku me dest bi kar û xebat kirîn dir şaredariya de belkî yanî hew derfet zêde tune bî ku îşte xwendevanên me piştî xericîn ku derbas bibin ema niha derfet vekiriye yanî yanî daxwaz ji me ji me jî yanî em jî dixwazin xwendevanên me ciyê xwe bigirin bi zimanên xwe bi sekna xwe Di hundir saziya de pêş pêşwaziyê yani piştgiriyê saziyên xwe bikin û ciyê xwe jî tê de bigirin yanî ekîd heva xwestekê me yanî em em wek meclîsa jin em piştgirî didin. Belê belê birêz Fatma bi taybet li Reqayê yanî rewşa Reqa yanî cuda ye civaka ku tê de jiyan dikirin. Gelo endezyarê jin projeyên ku wergirtinî hene yan na? Proje hene li Reqa û li ser jî hat sekinandin. Rewşa Reqa yanî ku ne ne wek berê ye. Rewşa Reqa pêş ketiye. Giştî astakê. Hev jî bi keda komîna, bi keda meclîsa jin, bi keda ku rêxistinên me yê jin giştî. bi keda rêveberiya xweser yanî ku em gihîştin astekê proje hebûn. Projeyê wan werşat xiyata hat vekirin li Reqayê û hemî jin tê de kar dikin. Meşatê li hatin vekirin hemî jin tê de kar dikin. Jin dixwazin jinên bihêz in. Dixwazin kar xebat bikin yanî bi eşq û meraq ji ber ku êşên wan dîne demê berî ku 2001 di çi zor û zehmetiyê re derbas dibûn tehmîşkirina wek civakê rol nedabûn wan. A din demê ku DAIŞ bi ser wan de hat û êşê kişandine niha yanî dixwazin xwestekê wan pir in e û xwe îsbat jî dikin. Kanin bikin. Yanî em jî wek Meclîsa Jin em piştgirî didin ne bes Reqê û ne bes Dêr û Zorê û Tebqayê. Hemî jinên Sûrî ku werê xwestin em ê kêlek wan biskinin û em wan werê xwestin em hêz bidin wan, wan perwerde bikin û kêlek wan jî yanî biskinin weke jin. Belê birêz Budûceya yanî mîzaniya ku îsal ji bo we hatiye veqetandin çiqasa ye? Gelo têra projeyên we dike yan na? Niha ji bo 2026 hîn diyar nebûye. Ji ber ku proje hatine rakirin hîn diyar nebûye. Ema ji bo 10% yanî ka qanûnî ye 10% e ê jin e ji meşariyên giştî. Yanî ekîd yanî em dibên hindik e ama gor rewşa em tê de ji ber ku ê giştî jî tê xwestin yanî em me nedidinê ji ber ku rewşa me yê bajarên me di milî amar de û di milî buniyê tehtiyê de pirî xirab e ê ji bo wê jî yanî em me nedidinê em hewil didin salê demê pêş de ku em zêdetir ser kar xebat bikin em bidin yanî Ehemiyê bidin projeyên jin jî. A du 10% ji îradetên ku ji gel tên hew jî dikeve sanduqa jin. Yanî piraniyê projeyên me ê ji wê derên yanî em yanî bajarên mezin karin proja pêş bixînin ji îradetê xwe. Ema ku bajar yanî gunda ku belda zehmetî ye ji ber ku îradeyê wan pir zehîf in. Ê em hewil bidin weke Meclîsa Giştî bi kantonên xwe re cihê ku herî pêwîst, cihê ku herî muhemeşkirî ê ku jin nikanê tê de ku milî aborî de xwe pêş bixwînê em giranbînê bidin wir. Yanî navê me yekîtî ye. Yekîtî jî kom bî lev di gerek ji bo giştî were fikirandin. Birêz Fatme gelo endamên jin yê Meclîsa Jin di Yeketiya Şaredariyan de derbasî perwerdeyan dibin ji bo xebatên wan yên di demên pêş de û akademiyatên ku girêdayî Yeketiya Şaredariyan ango Meclîsa Jin heye yan na? Ji bo beşê perwerdê zatî heva jî beşekî esasî ye ji bo me wek Meclîsa Jin. Di sala 2025 de gelek me perwerdeyên meslekî vekirin. Perwerdeyên meslekî pir girîng bû ku ji bo xebatê jin wê ku çawa ku jin di milî tenzîmî de, di milî sekin de, di milî helwest de, di milî biryar de ku yanî pir girîng bû ji ber ku tedî me got yanî cara yekem e di Bakur Rojhilatê Sûriyê de ku Di şaredarî bi hêzikê û bi dikevê nav kar û xebat ruxmî ku belkî meharetê me yê kar û xebata kêm bû yanî çawa ku em pêş ketin biriya perwerde mamosteyên ku dihatin perwerde didan ê ku beş beş em bên di hemê beşên ku di şaredariyê de giştiya ser perwerde dîn û perwerdê me jî giştî meslakî bîn. Em bên di milî fennî de, di milî qanûnî de, di milî malî de arşîv yanî jin dixwaze, dixwaze xwe pêş bixîne û xwe yanî di şaredariya de îsbat bû yanî gel îsbat kir ku ku sîstema hevserok ku hatiye meşandin di şaredariya de pir girîng bû. Yanî ku jin dema ku xwe perwerde bike, xwe pêş bixwîne ku Ê cihê biryara jî bê, ê cihê berpirsyariyê jî bê, ê cihê sekin bê jî. Ê ji bo wê jî yanî 2025 pir girîng bû ji bo me ku em zêdetir. Perwerde bidin ji ber ku em di hîn di înşa de ne yê ku em hîn saziyên xwe ava dikin. Belkî em hin ciya hin eqsam hin kêm bin em hewl didin wan jî dagirin ku em çi jin dibe çi mêr dibe ku bigihînê astakê ku kanibe bi rêva bibe, kanibe ku ku di milî wereqî de xwe xurt bike, qanûnî de xwe xurt bike. Piranî perwerdeyê me ser vê esasê bî. Akademî hene, akademî ku girêdayî şaredariya hene, li milî Cizîrê hene, li li hin ciya hene, hin ciya jî kêm in ku em hewl din demê pêşî de ku em vebikin. Bes te dît te pirs jî pirs kir ji bo ku şagirtên me yê ku ê xericî ne yanî ku demê pêşê de Yanî daxwaza me ye ji wan ku tiştê ku fêr bûne di zanîngehê de ku werin têkin xizmetî gel yanî ku derbasî saziya bibin ciyê xwe tê de bigirin endamên ku heyî bi xwe re perwerde bikin belkî şert û zirûfên ku ev endamna tê re derbas bûne nikanîn yanî xwe pêgiyandina astê wan a ku gerek em li kêlek wan bisekinin û em di milî qanûnî de û hiqûqî de û biryar de Proja da ku em zêdetir xwe xurt bikin. Birêz Fatme ji xwe wek em dibînin taybet li Hedaîqan li seranserê herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê em dinêrin yanî jin xizmet dikin. Gelo ev proje ji Yekitiya Şaredariyan derdikeve lê anku ji rêxistinên derve yên herêmî yan navdewletî digire dest xwe? Niha ji Ji vê beşê yanî belediyê ku girêdayî belediyê ne jî. Ji ber ku hedaîq, ji ber ku meşatêl yanî karê ku di hundir bajêr de piranî girêdayî belediya ne. Jinê ku di vê mijarê de kar dikin yanî rastî te dî me got jî yanî jin dixwaze, dixwaze kar bike, dixwaze xizmet bajarê xwe bike. Ji ber ku bajar milkê xwe dibîne. Ti carî xwe ji bajar qut nake. Yanî ku cem wê ne ne girîng bû ku giran bû ku were kar bike, ku li hedayê xwe bişuxile. Daxwaza wê ku malbetê xwe bi xwe re rabike, bajarê xwe biparêze di her milîkî de. Daxwazê jin pir bû. Ji bo wê jî me derfet da yanî ku ku jin li Tebqa, milî Tebqa jî piranî tê de kar dikin û li Reqayê jî yanî ku demê ku em wan re nîqaş dikin û em wan re sohbet dikin yanî rastî bi eşqekê ku ku ji dil de ku xizmet bajarê xwe dikin hev jî pirî ji bo me girîng e wek Meclîsa Jin ku em piştgiriyê wan bikin. Him di milî aborî de û him milî ku em bajarê xwe xweşik bikin. Çi warê xwestin me got weke jin çawa ku şoreşa Bakur Rojhilatê Sûrê bi dengê jin bilind bî em ê bajarê xwe jî bi sekna jin, bi hêza jin em ê bajarê xwe jî ava bikin û xweşik bikin. Belê birêz ji xwe îsal herêm di rewşek gelek hesas re derbas bû, rûxîna rejîma Baasê û Yanî yanî herêm di rewşek gelek wek me anî ziman hesas re derbas bû. Bi taybet zehmetiyên ku rastî we hatinî îsal çi bûn? Hûn wek Meclîsa Jin di Yekitiya Şaredariyan de zehmetiyên rastî we hatinî, gelo projeyên ku hatinî sekinandin bo we çi bûn? Niha ji bo zehmetiya yanî ekîd yanî demê ku di Guhartin û veguhartinê de ille tehediyat û zehmetî hene. Piştî şikandina bên revîna Beşar Esad ku bajar û li halê xwe û gel giştî hîşt û reviyê, rastî li hemberî me weke jin di hundir saziya Bakur Rojhilatê Sûriyê de piranî li ser tewasul îctîmaî yanî ku hev ku Kesên ku girêdayîn hikûmeta întîqalî ku dixwastin tevliheviya keçê bikin, dixwastin ku jin reş bikin, dixwastin ku ku hêza jin bişkînin. Di her awayekî de şerê jin hat kirin di ser tewasul îctîmaî. Di nav civakê de xwastin fitne û tevlihevî çêbikin ama ku gel gelê ku bawer dike bi bi fikrê ku Rêveberiya Xweser ku xwe li ser ava kiriye ku bi hevpeymana civakî ku ê derketiye. Gel bi yek destî li hember vê tehentîna û em jî wek endamên şaredariyê ku em li sikinîn û ti carî yanî em di gav şûnda navêt. Ma zanî jî ku em ê her rastî her tiştêkî jî werin ji ber ku însanê ku herî bi hêz şerê wê tê kirin ê ji jinên Bakur û Rojhilatê Sûriyê de jî hêz e. Ê ji em zanin ku ê em ê li hember zehmetiya jî yanî zehmetiya re derbas bibin û em ê jî li hember wê tiştê bisekinin yanî tu carî em qebûl nakin ku kes were ku me jin da vegerînê ku 2001 ji ber ku em qebûl nakin ku sîstema distûrê nû jî ku weke distûrê berê bibe wekî jin Ku heta mafê me di destûr de netê paristin ku em bêdeng namînin. Ku çiqas salî din jî herin wê em ê tim li qadan bin û em ê dengê xwe bilind bikin. Em ti carî qebûl nakin ku rola jin were tehmîşkirin. Di destûr de gerek mafê jin, hiqûqê jin milî qanûnî de were paristin. Bi dehhezara jin şehîd ketin. Di ê ku parastina axa Sûrê jî kirine jin jî hebûn. Ê çima ku rolê jinê tune bê? Ji bo wê jî soza ku me dayî şehîdên xwe, soza ku me dayî gelê xwe em ê parastina saziyên xwe bikin, em ê parastina gelê xwe bikin. Li ka warê xwestin em ê dengê gelê xwe bin, dengê heqîqetê bin, dengê edaletê bin. Ku em bikînin Sûriyekî giştî, Sûriyekî ku di destûr de ku em giştî hebin, jin jî hebe, mêr jî hebe, em kanibin selametî û yanî aştî em bidin giştî ne ne bes em bên Bakur Rojhilatê Sûriyê hev mebdeên ku em li ser kar û xebat dikin ji ber ku zilmê ku me diye ku ti kes din nebînê. Tehmîşa ku weke Kurd ku me diye li li Sûrê ku em ti carî qebûl nekin gelek wek me bibînê. Ê ji bo wê jî yanî hedefê me hev e. Belê birêz, projeyên we ango plansaziyên we di demên pêş ji bo sala 2026 an de wek Meclîsa Jin çi ye? 2026 em ê zêdetir ji bo perwerdê me got em ê kar xebat bikin. Zêdetir ku nedwayên ku werin çêkirin ku karê jin di hundir şaredariyê de ku wek teqwiye bê. Zêdetir ku em kanibin bi derva re têkilî tînin ku munazame ne ku kesê ku kanibê piştgiriyê jin di hundir meclîsa bike û li kêlek wan bisekinê bibê alîkar di milî madî de dibe di milî manewî de dibe zêdetir ser vê bixebitin û ji bo proje jî projeyên ku me rakirine her kantonekê gor rewşa xwe yê kantonê projeyê xwe rakirine. Yanî ku em bi hêvî ne hew projena li ser erê bibin û em gor wê jî kar û xebat berdewam bikin. Birêz Fatme beriya ku ez bernameya xwe bi dawî bikim, peyama te ji gelê Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ji jinên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê re çi ye? Daxwaz ku jin xwedî xwe derê, xwedî gelê xwe derê, xwedî saziyên xwe derê. Ti carî em zilm qebûl nekin. Ti carî em înkarkirinê ku mêr dibê jin dibê di civakê de em qebûl nekin, saziya de qebûl nekin. Yanî em dûdî temeyûz em derkevin. Xwesteka me ku em hêza xwe bikin yek jin. Hemî mukewînetên ku di Bakur Rojhilatê Sûriyê de û li Sûriyê giştî em hêza xwe bikin yek, dengê xwe bikin yek û em heta bigihînin mafê xwe. Birêz Fatma, em gelek spasiya te dikin ku tu îro bûyî mîvana Rojava TV. Spas dikim ji bo. Temaşevanên me, bi vî awayî em dikêşin dawiya xeleka xwe ya îro. Heya mijarek dîtir li benda me bin, bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Silav û rêz.